Çax û demê we xweş be, temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM, careke dî em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje, Heta ku siwar nekeve, nabi siwar. Kam hev re min e Rimbêgelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê din vê gotinê bi me re bin. Merhaba. Ehlîn. Çawa ya bo? Sax be. Em dikarin te nas bikin. Ez Mihemedê Şêxo. Ji Dirbêsiyê. Ser çava. Ez ê pirsek eşte bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Kerem. Dibêje heta ku siwar nekeve nabi siwar. Nabi siwar. Ew ê ewilî siwarê û bikeve piştî bikeve dielime dibe siwar. Belê. Temam. Yanî heta ku insan nekeve şaştiya neelime. Ji şaştiyê xwe mere fêr. Heşay hazir e heşay peyva dibê ker wexta carekî li kortinkekî biqelibe cara din ew ê riya xwe ser dagere nema lê biqelibe. Ew jî. Tu jî gotinek pêşiya nizan tu ji me re bêje. Yek wek çi yanî ez ê bêm çi? Gotinek bav û kala kevn nayê bala te. Na wallah nabe ma em ê bên çi ya birazê. Mana berê bav û kalê me ji ter gotin nedigotin. Ê ma wa adetê bav û kalê me em nema em nema ba wan dikin wey ma em ê çi bikin he. Na ana gotinek digotin wek em bêjin meqûlake ya gotinek pêşiya. He. Ê wek veya han wek anha neh me ji te pirsî. Ti jî nizanî nayê bala me. Wallah nayê bala me ana law nayê bala me. Saet xweş be. Ehle û sehlen. Merhaba. Ehlên û sehlên. Çayê xwe. Sax be ya bi Xwedê ji te razî be. Em dikarin te nas bikin? Tu çi min nas bike? Navê te? Navê min Îzzeddîn Mihemed Elî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Serçava. Ehlen û sehlen serçava. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayê, gotinek bav û kalê. Bêje bêje bêje. Dibêje heta ku siwar nekeve nabi siwar. Ê erê heya gê nekeve û neêşê wê bê bîra wî. Em naxwazin giran bikin. Ê ji me hinekî din ê jî manayê wê jî. Dibêje heta ku siwar nekeve nabi siwar. Eywa bine. Ez ji ser bêjim ker wexta dikeve goncalekî carek din nakevî. Eva ya heywan e. Însan jî Tev vî hawî dîsa dikeve, dikeve şaşîtiyê. Tu da dibêjî mane? Ez muderis im, ilmin nefs im, ez camiî me. Saet xweş be. Ya ehla û sehla ser cava. Merhaba. Ser çavê min. Çawa yî? Baş sax be. Em dikarin te nas bikin? Ser çavê min. Ez mar Hecî min, serê kaniyê min, bes ez bajarê Dirbêsiyê rûniştime. Ser çava em sele. Ez ê pirsek ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kale ye. Dibêje heta ku siwar nekeve nabi siwar. Ê temam veya mana wê eno tu dikevî yanî şiya tadê tu dielimi yanî şiya xwe dielimi. Mana wê wilo ye. Yani însan dikevî yanî şiya lazim şiyanî şiya xwe bielimi. Yanî însan derbasî şaştiya dibe karî wî de gelek şaştî pêr derbas dibe. Ge îja şaştiyê xwe dielime. Îja yanî mana wê wilo ye. Yanî ge eno ew ew niza siyarê dikeve. Heya dielimî ja nema dikeve. Ser çavê min. Merhaba. Ehlen, ehlen. Çawa yî? Sax. Em dikarin te nas bikin ya? Elhamdülillah sax be baş. Navê te? Muhammed Zahir. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Eh. Ser çava. Ez ê pirsekê ji te bikim gotek pêşiyayê, gotek bav û kalayê. Dibêje heta ku siwar nekeve nabi siwar. Helbet wey. Siwar nekeve nabe siwar. Ê manayê çi ye yanî? Hinkî bişerhîn ji me re. Ke siwar nekeve nabe siwar. Ya bo baya lexse baya lexse. Erê gotinek pêşiya ye gotinek bav û kala ye. Ke siwar nekeve nabe siwar. Ya helbet. Wexta ne xercê siwarbûnê nabe siwar. Cahil dibe siwar. Illa Xercê siwarbûnê dibe siwar. Yanî heta ku perwerde bibe demê pêş di wê bikeve jî wê şaştiyê xwe nas bike. Heta ku şaştiyê xwe nas bike neh dibe siwar. Ne wilo? Saet xweş be. Heta xweştir. Ya ehlen. Temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Heta ku siwar nekeve nabi siwar. Wateya wê jî dibêje geleke geleke mirov di jiyanê de hene serkeftî ne û geleke xewn û xeyalê xwe jî pêk anîne. Lê bêguman ev mirovanê han dema ku karê wan serkeftî derbas bûyî xewn û xeyalê xwe. pêk anîne, geleke pirsgirêk û nakokî bi wan re derbas bûne, ev yek bûye sedema serkeftina wan. Ji ber ku mirov dema ku dikeve şaştiya ji şaştiyê xwe fêr dibe û dibo ke vînekê û nemûneyekê jê re ji bo ku demê pêş dê karê wî serkeftî derbas be û xewn û xeyalê xwe jî pêk bîne. Ev bû wateya gotina pêşî ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji we re dibêjim xatirê we huner şad û bextewar bin.